Pêgiriya rejîmê û serhildêrên Sûriyê bi rawestana êrişan li dijî hev, ew bi awakî berfireh di bin bandora rêveçûna axaftinên siyasî de ye, li gor şîrovekar Stephen Hedman ku bi riya Skypeê axivî. Me pencereyek piçûk heye li ser derfeta vejandina proseya siyasî û eger em vê pencereyê ji dest bidîn divê em pêşbîniya wê bikîn dê şer dîsan vegere weke me li şeş mehên borî dîtî. Şandê Neteweyên Yekgirtî Stephen de Mistura heftê mehê pêşniyar kir ji bo berdewamiya axaftinan di navbera opozisyonê û hikûmetê de ku serê meha borî çi pêşketin qezenc nekirin. Şîrovekar dibêjin aliyên vê krîzê her wiha pêwîst e erê bikin li dor bersivdana li zêdegaviyên agirbestê û çawa balansê têxin lîstika li meydanê ji bo her du aliyên şer. The cessation basically freezes the status quo. Agirbest bi asanî rewşa niha sar dike. Ev jî di berjewendiya rejîmê de ye. Gorê dide wê wan destkeftên xwe bihêz bike û opozisyonê asteng bike. Berpirsên Amerîka geşbîniyeke hişdar diyar dikin û dibêjin agirbest dê alîkariyên mirovahî bi lez bikin. It could be a first step. Ev dê dibe gava yekem ber bi dawiya şerê navxweyî û îskenceya xelkê Sûriye ve. Her çendî berpirs dibêjin ta vê gavê çi biryar nehatine standin li dor zêdegaviyên destnîşankirî û Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry got wî û hevtayê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov erê kirin li dor jimarek rûdanên tundûtijiyê ji dema destpêkirina agirbestê de. We have agreed that while there have been some number of violations reported on both sides, Me erê kir ku jimarek rûdanên tundûtijî hatine ragihandin û em wan bi awayekî rijdî didin ber çawan, lê em naxwazin wan derxin ser ragihandinê. Em dixwazin wan rûdanan tune bikin. Hêjayê gotinê ye her du aliyên şer jî behsa zêdegaviyan dikin. Serhildêr dibêjin 24 caran zêdegavî bûne ji aliyê Rûsya, Êranê, rejîma Sûriyê û çekdarên biyanî yên hevalbendên wan. Çavdêrên Rûsî ji aliyê xwe ve neh zêdegaviyan re digihînin û dibêjin serhildêran ew kirine. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.